Silav û rêz bînerên hêja. Di demekê de ku şandên gelek welatên biyanî yan cîhanê tev de serdana Sûriyê dikin ji bo hevdîtinên li gel em bibêjin desthilatdarên nû yên Dîmeşqa payîtext, gelek pirsên mezin derdikevin pêş ku di siberoja Sûriyê de hîn ne diyar û zelal in. Di nav de jî çarenûsa Kurdên Sûriyê. Dema em behsa Kurdên Sûriyê jî dikin, Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê tê bîra me û di nav wan de jî Meclîsa Sûriya Demokrat û Hêzên Sûriya Demokrat. Ji bo em bêhtir vê yekê gotûbêj bikin, niha nûnera Meclîsa Sûriya Demokrat Sînem Mihemed li Washingtona paytext li me re ye. Dem baş Sînem Xan, spas ji bo ku tu hatî stûdyoyên Dengê Amerîkayê. Di destpêkê de we çawa ev guhertinên em bibêjin dramatîkî ew ê ku bi lez li Sûriyê çêbûn we di demên borî de nirxandin û hûn çawa niha dinirxînin? Dem baş bo te jî bo hemî guhdar bûnê me yê ezîz yan temaşvanê me yê hêja. Tiştê ku li Sûriyê çêbû rastî kesekî wê bawer nedikir. Bi wî rengî zû bi lez Sûriyê navberê heftakê 10 roja giştikî ket destê Heyet Tehrîr Şam em dibêjin. Ew tiştekî rastî kesekî wek surprise bû ji bo her kesekî ye. Bo wê jî bo me wek wek meselê ye. Dibêjin em berê xebatê me heye nav hemiye gel ên Sûriyê û coğrafyê Sûriyê serenserê Sûriyê mesela têkilî me heye. Him aliyê aliyê a coast yanî ber sahil Sûrî him aliyê jî hin der Helebê, Şamê yanî her wela bajarekî Sûriyê têkilî me bi wan re heye wek meselê çimkî em girêdayî hemî Sûriyê ne ji bo beşekî yanî ê Xweserê Demokrat bû. Bi wê jî me dî ev tiştekî yek tiştekî baş bû ku me 53 sal zêdetir jî ji destladariyê Esed û nîzamê Beis em xelas bûn. Yanî hilweşandinê nîzamê Beis rastî xewnek bû ji bo hemî gelê Sûriyê bû. Bi wê jî em dibînin ev tiştekî erênî bû û taybet jî bê xûn hat ew kirin. Yanî bê bê şerekî mezin. Bê xûn bû lê niha hîn ew em bibêjin wêneya diyar û zelal nîne li ser erdê nîne. Yanî niha navê we hûn wekû Meclisa Sûriya Demokratîk hûn sîwaneke berfirehtir in ji tenê pêkhateya Kurd. Zanin li Bakur Rojhilatê Sûriyê bêhtirî pêkhateyekê di nav di sîwana em bibêjin Mesedê de heye. Hûn dibînin ku di wê di wê çarçowê de divê Sûrî were çare wê çareseriya Sûrî bibe yan jî divê Kurd statuyeke taybet hebin di nava em bêjin va pêkhateyên Sûriyên giştî de? Yanî wek min gotî tiştê ku çêbûyî tiştekî bi lez çêbû. Tiştekî em ê baş tê de erênî heye beşê erênî ku me ji destladarê Beis em xelas bûn. Destladarê Beis gelekî siyasetekî qirêj li ser gelê Sûriyê tevahî meşand û taybet jî ser Kurd de. Yanî Kurd di carî ji ji destladariyê Beis rastî êş kişand. Him wek Sûrî him wek Kurd e, nasnamekî Kurd e. Bi wê jî ew gelekî baş bû em ji wê merhelê em xelas bûn. Niha merhelê nû yanî niha gavê nû em ê çi bikin? Mesela em dibînin niha Heyet Tehrîr Şam ew destladarên Şamê. Kesên ku hatî niha teyîn kirinin hemî niha hikûmetê ê demkî niha hemî ê wan in. Lê em dibêjin em dibînin em wek Mesedê ne. Mesedê girêdayê hemî Sûriyê wek min gotiye girêdayê hemî bajarê Sûriyê ne. Yanî Ereb in, Suryan e, Kurd in, Aşûrî ne hemî tê de ne. Em wek Mesedê ne. Em dibêjin Sûriyekî were guhartin. Sûriyekî çawa bibe pêşerojê Sûriyê? Sûriyekî demokrat e, Sûriyekî nanevendî ye, Sûriyekî piralî ye, teedudî ye. Em wê dixwazin. Yanî em naxwazin şaşbûnê ku rejîmê Beis berê kiribû dîsa carekî din dubare bibe ku wek Kurd, wek nasnameyê Kurd dîsa bi aliyekî deynin bê maf û bê bê hiqûqê wan bê. Em naxwazin bimeşê bi wê jî em dibêjin Sûriyekî nû Pêkhatiyên hemî Sûriyê taybet ê Kurda jî gerek were misogerkirin li hundirê Sûriyê kilo. Baş e Sînem xanim ev yek çawa yanî ta çi astê niha pêkan e? Em dizanin partiyên Kurdên Sûriyê ji 1957 de dema hatin demezrandin heta roja îro van daxwazan dikin yanî lê tiştek pêk nehat. Rast e qonaxeke nû ye. Niha di vê qonaxê de. Li gor xwendina we ev yek çiqas pêkan e? Çiqas dibe li ser erdê? Yanî niha wek min gotî merhela xelas bû, merhelakê nû hatiye. Navê xelkê Sûriyê ji vir wiha de qebûl nake ku yek ji pêkhatiyên Sûriyê em wek Kurd em qebûl nakin ku hew qesa sal me xebat kir, hew qesa sal 14 sal me xûn dayî ji bo parastinê erdê Sûriyê, me xûn dayî ji bo rêzgarkirinê erdê Sûriyê ji DAIŞ'ê. Êdî em qebûl nakin ku dîseke careke din were tehmîş kirin, careke din bêmaf bimîne. Ê bêjin hûn jî wek xelkê Sûriyê na. Em taybetmendiyê me heye, wek Kurd taybetmendiyê Kurda heye. Ev taybetmendî hiqûqê wan were paristin li hundirê distûrê Sûriyê nû. Gerek em tê de hebin. Niha Sûriyê yanî em dibînin niha helwestê hemî dewletan li Heyet Tehrîr Şam dinirin divê baş e lê her kesekî niha temaşe dike. Temaşe dike ka bê rewş çawa bibe. Di nav wan dewletan de jî Emrîka, serê wan de jî ez karim bibêjim Emrîkayê ku tu niha nûnera mesedeyî li vê derê li Washingtonê. Emrîkî tu behsa va daxwazan herhal divê tu behsa va daxwazan li cem wan bikî. Bersiva wan çi ye? Yanî ji aliyê siyasî ve. Em zanin Emrîkî dibêjin em Li gel Hêzên Sûriye Demokrat in di şerê dijî DAIŞ'ê de. Lê li ser asta siyasî tu çi ji wan re dibêjî, bersiva wan çi ye? Yanî bo asta siyasî niha tiştê ku me bîstî ji Amerîka û heta niha jî yanî îlan kirine jî ku pêşerojê Sûriyê gerek hemî pêkhatiyên Sûriyê wek teşarokî, hevbeş gerek jiyê xetê de bigirin. Yanî pêkhatiyek yek tenê gerek e tehmîş neyê kirin. Ev helwestê wan e. Yekî ê wan jî Kurda ye. Niha em dibîsin taybet dibêjin mafê Kurda Ev helwesta wan e ji berê de jî bû. Ev helwesta Amerîkayê bi salan e ku dibêje divê pêkhateyên Sûriyê di nava Sûriyeyeke demokrat de werin vehewandin. Yanî di vê çarçoweyê de tiştek taze nebûye, nû nû nehatiye guhertin. Bes niha hikûmet hatî guhertin. Hikûmetê nû li ser wan tekez dikin. Yanî wek niha mesela em bêjin HTŞ'ê heya niha Heyet Tehrîr Şam heya niha bi lîsteyê terorê ye. Heta niha negotin em ê derxînin ji lîsteyê terorê. Hemî temaşe dikin. Ecebê ê karibin hikûmetekî nû ava bikin hemî pêkhatiyên Sûriyê û taybet Kurd Tê der û derê ciyê xwe bigirin û mafê xwe bigirin, wê demê heger tiştek wisa çêbû rastî mumkin e ji lîstê jî derxînin. Ev tiştekî yanî gelekî girîng e. Tiştê din ne bes Emrîka, mesela dewletê Ewropa niha em dibînin helwestê wan çi ye ji bo Kurdan. Her dewletê Ewropa niha her kesekî dibêje wezîrê karê derve ê Ewropa, ê Yekîtî Ewropa hemî dibêjin mafê Kurd gerek were parastin. Çima hemî dizanin ku Kurd hewna Ewropayê parastine ji terorê. Baş e Sînem Xan, yanî di vê derê de bi rastî pirsek di belkî gelek kes di vê pirsê dikin ku çima helwesta Ewropiyan di vê derbarê de, derbarê Kurdên Sûriyê de û taybetî helwesta siyasî çima di pêş ya Amerîka de ye? Amerîka dema serkirdeyên xwe, berpirsên wan daxuyaniyan didin tim di çarçoweya şerê DAIŞ'ê de didin. Tu tu vê çawa dixwînî? Yanî wê demê şerê DAIŞ hebû. Û hebûnê Emrîka li Sûriyê ji bo vê armancê bû. Yanî ew digotin digotin em ê li Sûriyê ji bo em şerê DAIŞ dikin. Nexwestin bi rengekî din yanî şirove bikin aliyekî siyasî lê li ser erdê fi'lî rastî yanî parastinê Xweseriya Demokrat dikin. Parastinê hemî gelan dikin. Alîkariyê bi xweseriyê kirine. Gelek kirine. Yanî erê bi dev negotine lê praktîk tiştekî heye. Ew tiştekî heye, ew baş e rastî. Mesela em bêjin partiyên siyasî ê Sûriyê hemî berê bi çend mehan jî hebû dixwestin diyalogê diyalogê Kurdan çê bikin, Kurdî Kurdî. Emrîka jî tê de hebû. Çima wilo dixwestin? Çimkî ew xweseriya demokrat gerek e were were parastin. Û nayê parastin heger beşekî bes tê de hebe. Gerek hemî Dibe nûnertiya Kurdên Sûriyê bike ji bo ku ew karibe bi navê Kurda bike. Baş e Sînem Xanim di vê derê de em dizanin ku gefên Tirkiyê di van rojan de yanî piştî em bêjin rûxandina nîzama Beşar Esed li Dîmeşqê Tirkiye û grûpên ser bi Tirkiyê ve gefan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwin û êrîş jî heta wek bê êrîşên jî kirin me mij heta demekê ji dest Hêzên Sûriya Demokrat derxistin. Anha dibê car din hinekî vedigerînin û şer şer li wan navçeyan dibê. Amerîkî çawa dikarin vê yek yanî rê li Tirkiyê û grûpên ser wê bigirin ku êrîşî Kurdan bikin? Yanî heya niha em dizanin Tirkiye veye ne nû ye. Yanî êrîşê Tirkiye li ser Rojava ya li ser gelê me ê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ne nû ye. Yanî 2019 serê Kaniyê û Girê Spî çû. 2018 mesela Efrînê jî çû. Ev tişta ne nû ye. Tirkiye hedefekî wê heye, armancekî wê heye. Pêşerojê Tirkiye dixwaze hemî erdê Sûriyê dagir bike û ew dizane ew berê jî gotî demê Erdogan derketî û ew nexşerê derxistî û gotî hemî ser sînorê min gereke ez ê wek buffer zone çêkim mintîqakî Amê dixwaze ev yanî ne nû ye ne nû ye. Lê Tirkiyê niha hicetekî dibînê firsetekî dibînê ku Sûriyê niha hîn nehatî li hev nehatiye firsetekî xwe digirê bi rêkê çetê. Çetan ê wê re ne. Mesela ê dibêjin Ceyşul Wetenî ye, vane ê girêdayî Tirkiyê bi wan re alîkar dibe. Bi rêkê wan dixwaze ew armancê xwe pêk bîne bi destê wan. Baş e, bes ew bigure. Êrîşê me kirin. Tirkiye dibêje em dixwazin sînorê xwe yê başûrê aliyê başûr biparêzin û ew dihesibînin ku YPG û YPJ û QSD girêdayî Partiya Karkerên Kurdistan PKK ne û PKK jî di lîsta wan de wekû rêxistineke terorîst tê hesibandin. Kurdên Sûriyê û di nav de jî Mesedê, hûn çawa dikarin vê em bibêjin ewa han ji bin lingê Tirkiyê derxin? Yanî heta niha Amerîka rastî pir hewldanên wan hebû û ceddî jî hebûn ku ew şer bisekitînin. Û ew jî gotine yanî seranserê Sûriyê niha rehet e, rehet bûye, şer nemaye, şer li aliyê me de maye. Çima? Bi wê jî Amerîka naxwaze ew şer niha biqewimî. Amerîka pir hewldanê wan gelek cedî heye ku Tirkiye qane bikin şer bisekînê. Em jî em jî wek meselê wek hêzên Sûriyê Demokratîk jî bi xwe jî xuya kir ku em jî naxwazin şer. Em dixwazin niha aramî çê bibe ji bo em karibin rolekî baş bilîzin bo Sûriyekî nû. Ev tiştekî gelekî ji me re jî muhim e. Amerîka jî wê dixwaze. Bo wê jî hewldan çêbû ku ku ceasefire yanî agirbest agirbest çê bikin. Ew agirbest rastî Amerîk Tirkiye pê pêk neanî. Dîsa carekî din lêdan. Dihû şerekî gelekî qewî bû ser Sedê Tişrîn û aliyê derdorê Minbij bû dîsa carekî din. Yanî Amerîka gelekî hewldan dike ku bisekînê. Niha em ji bo em wê tirsê Tirkiye Çend care me yanî dîsa jî doh pêr yanî General Mezlûm ew jî bi xwe got, got em ne beşekî ji ji PKK'ê ne, em ne beşekî ji wan e, em ne ji wan e. Aliyê fîzîk tê girêdanbûnê wan me re tune ye û û em heger dixwazê Tirkiyê hinekî rehet bibe ew de bajarê ku manê Em ê bikin bêşek, yanî hêzên eskerî ji wir derê bikişin, hêzên hundirînê li wir bimînê û hinekî grûbekî din karibê li wir çavdêr bike wek Emrîkî yan Ewropî weke. Ev jî me gotî yanî em hewldanê xwe dikin ku ew şer neqewimê. Rast e lê hema Tirkiye heta niha qayîl nebûye bi wê yekê. Qayîl nebûye. Amerîka jî dişixulê li ser wê. Ha ez dixwazim vê zanibim. Niha hûn hûn di navbêna du metirsiyan de ne. Em berê metirsiya Ku Tirkiye û Amerîka li hev bikin li ser we, hûn çiqas vê bitirsin û metirsiya din jî ku Tirkiye û Dîmeşqê li hev bikin li ser we. Em dizanin ku berî çend rojan Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan çû û bi Ehmed Şera re rûnişt. Yanî û bi hev re yekem konferansa rojnamevanî jî li dar xistin. Ew jî tiştekî balkêş bû bi rastî. Yanî ji aliyê Amerîka de hûn çiqas piştrast in ku dema bê a dawî wê Amerîkî rastî dev ji we bernedin? Yanî heta niha Tiştê me dîtî ji Amerîka rastî baş bû, heya niha helwestê wan baş bû, heya niha piştgiriyê Qesedê dikir heta dawiyê, heya niha navberê me û Tirka gelekî hewldanê wan him alî diplomasî de weke Wezaretê Karê Derve diplomasiyê wê li wê derê ye, him jî ji aliyê Pentagon aliyê eskerî de her du wê re kar dikin ku ew şer bisekine û ew alî Tirka de hinekî em em wek diyalogekî heta em vekirîne ji diyalogê bi Tirka re. Yanî niha Tirkiye gerek bi xwe jî bifikirê. Ji vir wiha de Sûriye ê rehet bibe. Aliyekî me ne rehet e, eger ne rehet be Tirkiye jî ne rehet bibe. Yanî ew jî dizanê. Bi wê jî eger niha wek istiqrarekî çêbû li aliyê me de û aliyê Tirka de ew ê bibe yanî derfetekî mezin ji bo Tirka ku karibe alî ticarî de, alî iqtisadî de, alî bi tê Ji xwe yanî dewleteke cîran ku aramî lê hebe wê ji bo her du her du aliyan jî feyde be. Mixabin tiştê me dîtiye demê Wezîrê Karê Derve Heqan Fîdan çûbû Şamê yanî wek wîsayetekî xwe li ser wan dike. Yanî bûye Sûriye weke enî êwan e. Yanî wisa rehetî gelekî bi pêşwaziyekî germ nav wan de hebû. Ev rastî barkêş bû yanî. Baş e eger Sînem Xan eger hûn hest dikin eger helwesta Amerîka hinekî ha sist bibe wê demê wê ew tiştê ku tu dibêjî bi rastî li Sûriyeyê pêk werin û û metirsî bi rastî jî wê li ser we hebin li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê? Heya niha mesela helwestê ê Şamê, hikûmetê Şamê heta niha erênî ye. Tiştekî heya niha me nedîtî ku li dijberî me ye. Hinek qenatin hene, tewasul hene navberê wan û Qesedê hene. Ne dîrekt e, bes heya niha helwestê wan jî baş bû. Tiştê ku me bîstî şer'en demê gotiye Kurd jî beşek ji xelkê Sûriyê gerek ew jî mafê xwe bibin, ew jî helwestekî baş e. Ê din jî demê dibêjê ku pirsgirêkê me nav Qesedê û ê me em ê bi şer çareser nabê. Ev jî tiştekî baş e. Yanî demek bi diyalogê em karin çareser bikin. Û me Qesedê jî xuya kir ku eger Sûriyê nû ava bibê, destûrê nû ava bibê, Sûriyekî hikûmetekî hevbeş ava bibê, wê demê aramî jî çêbibê, wê demê rastî wek Qesedê bibê beşekî ji bi ji bo yanî leşkerê Sûriyê tevahî be. Em ne dijî wê ne. Baş e Sînem Lê heta niha ne aram e. Heta niha mesela ez ji te re bêjim. Heta niha bi hezara ew ê DAIŞ hepsê DAIŞ li ba me ne. Bi hezara li kampê Holê li ba me ne. Em ê çawa aram bibin, em ê çawa sîlahê xwe berdin û vana hemî xeterekî mezin li ser me dibê. Dibê bi wê jî ev ev hemî were çareserkirin, Tirkiye jî bisekine. Ji bo çareserkirina van pirsgirêkan ê we pêwendiyên rasterast we û mabêna we û Dîmeşqê de çêbûne di van Heta niha pêwendî hene bes ne li ser va tiştan gelekî tiştin hene bes hîn yanî dîrek çênebûye. Bêhtir tiştê leşkerî ne niha. Erê leşkerî ne. Behsa Wezareta Berevanî dibe û çawa were damezrandin. Yanî hîn hîwarekî berfereh hîn çênebûye, mubaşer çênebûye. Ez texmîn dikim ê çêbibe bes heta niha şerê me yanî heye. Em em dixwazin miletê xwe biparêzin, em dixwazin wê herêmê biparêzin. Em naxwazin Tirkiyê re dîsa carekî din were. Ji bo parastina wan herêman jî Sînem Xanim bêhtir çavê xelkê herêmê li Amerîkayê ka wê Amerîkî çiqas rê li vê yekê bigirin yanî û em dizanîn jî li Amerîkayê di bîstê meha çile de serokekî nû yê Amerîka heye Donald Trump serokê hilbijartî û di wek dibê Koşka Spî dibe. Hûn pêşbîniya çi çi guhertinê ji ji Donald Trump dikin? Yanî binêre Donald Trump berê wê jî rêveberiyê Donald Trump berê Birêz Biden hebû. Me wan jî têkilî kiribû. Niha ez texmîn dikim tiştê ku em dibînin niha Donald Trump ev carê ne wekî berê. Yanî carekî ê cude bê. Yek tîmê ku wî re ye. Tîmê ku wî re rastî tîmekî gelekî girêdayî wî ye û ew ê guhdarê wan bike. Û tîmekî jî gelekî piştgiriyê jî Kurdan jî dikin. Ne ku li dijberê di Kurdan e. Ev tiştekî baş e rastî. Mesela Rubio, Senator Rubio. Têkilî me bi wê re hebû. Yanî wek senator bû, ofîsî re me tim didît, me wî jî didît. Yanî piştgiriyê xwe ji bo Kurdan re xuya dikir. Ê din Mike Waltz. Rawêjkarê ewlekarî. National Security Council. Ew ê jî rastî gelekî baş bû. Yanî em dibîsin niha dengin derdikevê. Ne ku ji be bes Trump. Birêz Trump jî carekê gotiye, gotî em dibînin çawa Tirkiye destladariyê li Sûriyê bi rengekî unfriendly yanî ne bi rengekî wisa rehet bû. Ew ne baş bû. Ew Tirka aciz kir. Ev gotinê wî Tirka aciz kir. Bi wê jî ez dibînim niha Trump vê demê ê demekî guhartinê bike ne wekî berê ye. Ême em dixwazin niha yanî hêzê Emrîkê heya niha ku bibînê heya aramî çê bibe. Heya em karin bigihîjin rehetî û aramî û aşîtî li hundirê Sûriyê wê demê mişkilê me nîne yanî têkilî me bi Amerîka ê berdewam bibe. Sînem Xanim hûn yanî bi hêvî ne ji rêveberiya bê ya Amerîkayê ku karibin û alîkariya we bikin lê heta wê demê hinek argumenta hinekan ew e ku Tirkiye dibê vê derfetê bi kar bînê berî ku Trump desthilatdariyê wergire em bêjin rêveberiyê wergire baş e hûn hûn çawa dikarin em bibêjin ji Amerîkaya re bibêjin me biparêzin heta rêveberiya bê. Zaten niha Tirkiye wilo dike. Zaten niha yanî rastiyê tirsiyekî heye ku niha navberê vê etlê ye etlê te dî Mîlad û Christmas û serê salê vana hemî her kesekî bi cûrê li derê Erdogan wê karê bi kar bîne yanî ev rastî tirsekî heye bi wê jî bi wê jî niha mesela sînator in kongres in hemî niha gelê. Li gel Kurda ye, li gel pêkhatiyên hemî ê Xweseriya Demokrat. Mesela em dibêjin Senator Graham, Lindsey Graham senatorekî ê komarî ye yanî ê û nêzîkê Trump e, gelek nêzîkê wî ye. Her wiha senator Van Honen ew jî demokrat e, aliyê vê rêvebiriyê niha ê hezir Biden e. Her du Me gelekî bi wan re nîqaş kirî, me bi wan re hevdîtin jî çêkirî, çawa karibin Tirkiye bisekinîne. Niha wek qanûnekî derxistine ku eger Tirkiye êrîş bike wê qanûnê em ê em ê cezayê li ser Tirka bikin. Cezayê demekî Tirkiye ê gelekî xerab bi aliyê ekonomî jî ser wê ne baş e. Vaya Tirkiye jê ditirsê rastî. Ev yek e. Tiştê din hinekî hene li Meclis Nuwab ê House yanî. Ew jî ew jî eynî têkilî me bi wan re çêbû. Ew jî resolutionekî derxistin, qerarekî derxistine û me şandine. Gotine eger gerekê Tirkê te'del Kurdan nake û Kurd dostê me ne, Kurd heta niha parastine xelkê me û Sûriyê tevahî ji DAIŞ û Irhabê gerek werin parastin. Ev hemî helwest in ku li Kongres derketî rastî ciyê baweriyê û ciyê rehetiyê dilê we rehet dike û dilê xelkê jî herêmê hinekî rehet dike. Ev jî tesîrekî mezin li ser Tirka jî dike. Dawa lêborînê dikim dema me kêm e. Pirsa min e dawiyê. Yanî te got te girê da bi yanî helwesta siyasî ya Amerîkayê bo Kurdên Sûriyê bi yekbûna helwesta Kurdên Sûriyê bi xwe jî. Hûn çiqas geşbîn in ku di demeke nêzîk de wê Kurdên Sûriyê karibin li ser masaya diyalogê li hev bikin û li ser xalên sereke bi hev re biçin Dîmeşqê eger tu bi kurdî bersiva bidî. Yanî ez ez tiştek bêjim. Niha merhele ne wekî merhelê berê 2011. Berê jî me hevdîtin çêkiribû, berê jî me destiya bilind ava kiribû şer. Yanî her tişt me nebû, nebû. Niha dem hatî guhertin. Ev niha demekî dîrokî ji bo hemî Kurda ye. Sûriyê tevahî ye û Kurda taybet e. Em ê çawa karibin vê demê em ê bi kar bînin ji bo berjewendiyê gelê me ye. Ev gerek e em li ser wê bisekinin. Êdî bes e ku nakokî nav Kurdan derdikeve. Êdî bes e ku ew partiyên siyasî dibêjin na ez im yan filan kes e. Qebûl nabe. Niha gerek e dem hatiye ku em bi nirînek yek, hevbeş em derkevin û herin Şamê bi quwet. Kî herê Şamê ferq nake. Kî herê bile herê lê ew belge heye hemî aliyên Kurdan li ser wê morê xwe rêxistine û gotine em li ser wê qebûl dikin, em çi dixwazin, xwestekê me çi yê Şamê. Wek Kurd gerek em zeîf nebin. Yanî yek bi tenê xwe herê Şamê rastî tiştekî bi destê xwe nagirê ebeden. Û heger em bi hev re herin Şamê wê demê grûbekî herê, kî herê bile herê. Lê weraqê te heye û tu karî bi wan re nîqaşekî bi quwet jî. Taybet jî quwetê te heye, hêzê te heye, gel hemî bi te re ne. Lê eger tu tenê xwe herê bawer bike gel ne bi te re. Gel jî ji vir wiha de ev ê gotinê gel bimeşê. Ev gelekî muhim e. Berê Sînem Mihemed, nûnera Meclîsa Sûriya Demokratîk li Amerîkayê gelek spas ji bo dema te. Gelek spas bo we jî. Gelek spas. Bînerên hêja li vir em digihin dîdara rojê ya îro ta careke din ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.